Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ku di destpêka hatina penaberên Rojavayê Kurdistanê yê li Herêma Kurdistanê rojana di nav wan penabera de bû û kel û pel û pêtiviyên rojana li ser wan belav dikir û ta niha kar li nav wan penabera dike ku îro dezgehên rewşenbîrî li nava kampa Domîz li dar dixê û çendîn xolên zimanên kurdî û ragihandinê û komputerê û zimanê îngilîzî fêrî penaberên Rojavayê Kurdistanê yê li kampa Domîz dike. Destpêkê heta noke Dezgaya Xêrxwaziyê Barzanî mijîl bû bi kel û pela ve, kel û pelê di xwarinê ve, bi kel û pelê di nav malê de bo xelkê dabîn biketin. Ev e nêzîkî du sal e li kempa Domîz şûnê me serhindê bû ku em kel û pelê di xwarinê bo xelkê dabîn bikin, kel û pelê di nav malê, celik me bo xelkê dabîn dikirin. Piştî wez'ê cem yanî xelkê kempa Domîz bi taybetî gehiştiye hedekî meselen wekî bêjin îktîfaek bû çêbû, misteqir bûn ser wez'eke gelek baş. Me fer dît ku em bizanîn senterêt rewşenbîrî û hunerî bêne vekirin di nav kempê de, da pitir xelkek nûke mihtacî hişyariyeka rewşenbîrî ye, hişyariyeka hunerî ye, hişyariyeka deronî ye, mihtacî vî canibî ne. Me fer dît wek Dezgaya Xêrxwaziyê Barzanî em senterêt rewşenbîrî li hemî kempa vekin li Kurdistanê û ev sentere jî rewşenbîrî û hunerî ne. Yê Kempa Dumîs Mihemed Şêxo ye navê wî. Heta nûke gelek dewrê baş têne vekirin, xelkek gelek baş tête dev me û îstîqbaleka geleka baş me hey û her berdewamîn bi van dewre û înşallah dê di xizmeta xelkê Kempa Dumîs de bîn. Em îro mewcûd in vê senterê ji bo em fîrî zimanê kurdî bin û dewra îlamê û yê îngilîzî û gelek dewratî dî hene. Bi îtîbar ino em sûrî memnû bû em bielmin Zimanê dayik elhemdulillah li vir ino mecal me re heye em bielmin û ji bo rojeke em vegerine Sûrî em museleh bin bi museleh bin bi luxata me û mecalatê em dielimin. Niha li Sentera Mihemed Şêxo li Kempa Domîz gelek xulên cûrecûr hene em fêr didin. Şagirtê me jî tên. Xulek heye ji bo ragihandinê, fêrbûna ragihandinê maweyê hefteyekê ye. Paşê em xuleke dî ye ew jî kurd din ew jî maweyê hefteyekê ya zimanê kurdî ye. Ev xul girêdayî ye bi wan peyv û gotinên girêdayî bi ragihandinê ve. Ji bo ew şagirtên me yên ku derçûyî ji xulên ragihandinê bikevine di wî warî de bi şêweyekî bi rêkûpêk bi zimanê kurdî hewl û nûçeyên xwe û dengûbasên xwe rabigihînin. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ku beriya niha di nava penaberên Rojavayê Kurdistanê de gelek pêtivî û kel û pelên rojane ji wa re dabîn dikirin, îro dîsa li nava wan kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê senterên rewşenbîrî li dar dixê, tê de gelek xolên corebicor ji wa re pêşkêş dike. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, Kampa Domîs.